Jacksonville em daxwaz kirîn em seredana wan bikin. Me tiştek nimûne dît ku ew tabloyên trombêlên xwe yên pêşiyê dişên destkariyê tê de bikin. Ev destkariya hinê jî dibîte egerek ku şê hem navê xwe hem alayê xwe hem her tiştekî li ser trombêla xwe bidanî. Lê hesta netewatiya van xêzanên henê yên Kurd li Jacksonville welê kiribû ku hemiya bi guliyên germî, bi alayê Kurdistanê, bi logoyên hemî bû dirust kirin. Ev jî bû egerek ku hesta wan ya netewî bilind bû. Ji rûyê yasayî ve jî polîs rêkê didete van kesên henê ku li tabloyê xwe yê pêşiyê yê trombêlê vî alayê henê yan her tiştekî bi xwe dirust kir. Ev yasa vê wîlayeta henê ye ya Emrîkî ku rêkê didete xelkekî ku xelk vî destkariyê tê de biketin. Ber wê yekê jî dema ku em pêk ve çûn bo dirustkirina hin raportan bo peyam bo bername Beyanî Baş Kurdistan yan bo Kurdistan TV me ev diyar danîn me raporteke ciwan berhev kir ev e jî em destxweşiyê li Hecî Serbest Zaxoyî û hemî wan hevala jî dikin ew ên ku ev karê hinê kirî. Em pêk ve biçine Jacksonville û dîtina vê raportê. Bînerê Xoş TV bînerê programê Beyanî Baş Kurdistan em li Amerîka niha vê raportê pêşkêşî hewên Xoş TV dikin. Li Amerîka sîstemek heye taybetî jî wîlayeta Florîda ku tu dişê jimara trombêla xwe ya pêşiyê ango ya sîngî ew dişê te bivêtin tu daniyê ser. Cihê dilxweşiya Amerîka gelek revenda Kurd em dibînin ku nexşê Kurdistanê û gel alayê Kurdistanê ku hatiye xemlandin ku trombêlê wan ve hatiye danan ev jî helbet wê yekê digihîn ku hesta wan ya neteweyî gelek bilind e. Ev ne trombêleke tenê belku gelek trombêla vî şêweyî ne û rêk jî hatiye danşilayê polîsên hatiniçûnê ve jî ku vî xelkî mafê heyî tenê jimara pêşiyê ku dîv dilê xwe navê xwe binivîsît yan jî alayê welatê xwe binivîsît lê jimara piştê divêtin her wekî xwe bîtin eva ku standar ji bo niyasîna trombêlê. Em dibînin gelek trombêl hene ev rike hemiya bi vî şêweyî alayê Kurdistanê ciwan û herwesa nexşê Kurdistanê yan jî armê Partî Demokratî Kurdistan logoyê Partî Demokratî Kurdistan hatiye gel wê yekê alayê Kurdistanê jî ku trombêlê wan ve hatine danan. Ev hizra çawa hat? Xwedê ev hizra ji dilê me hat û hizra em hûn em xwe hesab dikin Kurd Kurd perwer. Û mesela girêda dirustkirina vî jimara hinê dişilayê polîsa ve rêkê pê detin yanî. Qanûna federaliya me ya Florîda her bajareke qanûna xwe ye, qanûna me yek reqem e. Ev reqemê dî pêşê tu serbixwe yî. Ca me got ya baştirîn ew em miletê miletekê pê bihesînin em Kurd în. Ev alame ye dê gelek pisyara vekin nizanin. Em ê bînin ev Kurdistan henda sala bin zulmê ve bîn û halê me ev rike em serbixwe ne. Mesela gelek ciwan e, sihet xweş em bibînin verê nexşê Kurdistanê ciwan hatiye û nivîsîn jî ku Kurdistan te dirust kir ev jimara hinê. Keko ev terîqê kompûterê ve cemaetê heyî lêre bo me çêdike navsêkê de cemaetekî wekû bêjin Emrîkî ya xeyrî ye tu dişê yenî websayta Kurdistanê bide wan ew bo te dê çêkin wekû dilê. û rêk tê dedan ku tu vê jimara hinê kar bînî yani vê alayê heye nexşê Kurdistanê kar bînî trombêla te ve yan bo hindek dema bi ye. Tiştekî yenî wisa lêre wisa heta niho vê gavê me nedîtiye û ev heta em dişên verê ji bêjin ku heqê me ye ev em Kurd in û ala me ye yanî azadiyekî temam serbestî verê dayê hey. Bînerê Xoş TV helbet tiştekî ciwan e jî ku. Tu bibînî ku neqşê Kurdistanê trombêlekê ve hatbîte nivîsandin û polîs jî rêkê dide. Helbet hûn dizanin ku li Amerîka renge sîstemê dadweriyê yan jî ew yan em bêjin ne ew rêkên taybet an ne ew xalên taybet yên ku polîsê hatinûçûnê gelek giringiyeke mezin hey. Tu li cadeyekê biçî bi hezaran trombêl biçin çi pilawiya berpirsyaretiyê hebîtin renge neşêtin. Ji 75, 80 mîliyê derbas bibîtin û ev jî xalek gelek giring e. Wisa tu dibînî jî ku jimarê wan rêkê pê tê de. Em bizanîn li vêrê jî roj baş ku roja Kurdistanê gel guniyê roja Kurdistanê gel guniyê genmî û gel alay Kurdistanê hatiye. Hinde ca bîte yanî xelkek baxivît bijîtin erê pisyar ket ku bibîte bergehek bo niyasîna miletê mirovî ser vê jimarê. Belê gelek pisyara me kiriye ve çi alameyê gotiye ev alameya Kurdistanê got kîş Kurdistanê me gotî baba em Kurdîn Kurdê Iraqê ne me çar parçe jiyê tey parçek li Îranê yek li Tirka li Sûriye li Iraqê rica ev alameya Kurda ye Kurdistan û serokê me jî Barzanî ye Mesûd Barzanî rastî gelek jî Serokê me nas dikin ê gul dengê bîn çunku bab û babî de ew ê tirabîne vê şoreşê gelek Amerîkî nas dikin. Bînerê xoştevî ev jî helbet em şên bêjin ku tiştekî nîbû ev rike me li Amerîka dîtî û tiştekî siriş rakêş bo lewra me kire raporteka Kurd ji bo programê Beyanî Baş Kurdistan. Hêvîdarîn em şiyabîn vê rêwresma heneya Kurdê me li Amerîka berçavê hewên xoştevî bikin. Serbest telefon kir ew Virginia bû 1000 kilometre xwetir dûr bû. Bes got gelek Kurd hene li vêrê heskên Kurdistan TV de derkevin. Me jî wacibek heye ku dengê Kurdekî li her cihekî bigehîne hemî cîhanê bi rêka şaşa rengîn ya Kurdistan TV diyarê me qebîl e û gelek spas. Heta dû em vegerin ane. Belê. Bînerê xoştevî Kurdistan TV jî jimareyeka otomobilê ev diyariyê gelek ciwan e ku serok serbestî Florida jî pêşkêşî me kirin gelek spas.